20 sal in Pêşmerge çaverêya Bexdayê ye. Bi nav dibêjin beşeke sîstema berevaniya Iraqê ye lê mûçeyên wan nedane. Di projeya yasaya budçeya giştî ya 2023 an a Iraqê de ji bo pişka Pêşmerge cih hat vekirin lê pereyê wê nagihêje sedî yekê hemû budçeya asayîş û berevaniyê. Budçeya berevanî û asayîşa Iraqê 29 trilyon û 84 milyar û 514 milyon û 292 hezar dînar e. Budçeya mûçe û pêdawîstî û pirçekirina Wezareta Berevaniyê 9 trilyon û 763 milyar û 710 milyon û 724 hezar dînar e. Heman pişka Wezareta Navxwe 13 trilyon û 887 milyar û 487 milyon û 961 hezar dînar e. Di projeya yasayê de bo Desteya Heşdî Şe'bî 3 trilyon û 743 milyar û 703 milyon û 290 hezar dînar hatiye danîn. Pişka mûçeyên Pêşmerge di projeya yasayê de di nav hêzên piyadeyên Iraqê de hatiye diyarkirin ku 60 milyar û 248 hezar û 820 hezar dînar e ku tenê dike ji sedî 0.2 yê hemû budçeya asayîş û berevaniya Iraqê. Ev nisba henê wekû wekû tu bêje em razî ne em ne razî ne. Bes ev destpêkeke baş e. He, destpêk e. Çunku ji berî ji berî hingê hebî bes ji tenfîz nebî. Pereyê asayîş û berevaniyê li Iraqê ji sedî 14.61 ê hemû pereyê projeya saya budçeya giştî ya Iraqê pêk tîne ku 199 trilyon dînar e. Pişka wezaretên berevanî û navxwe û Heşdî Şe'bî di nav deynên biyanî de jî hatiye danîn ku bo sala 2023 71 milyon dolar e û ji bo her yek ji wezaretên beravenî û navxwe yên Iraqê 30 milyon dolar hatiye veqetandin û bo desteya Heşdî Şe'bî 11 milyon dolar hatiye diyarkirin. Ji sala 2003 ve Hikûmeta Federal a Iraqê ji bo Pêşmerge pere neşandin. Di hinek yasayên budçeyê de pişka wê hatibû diyarkirin, lê her wext şandina pere bi rêkeftina Hewlêr û Bexdayê ya li ser hejmaran hat girêdan. Di demekê de di budçeya îsal de hatiye destnîşankirin ku divê di navbera salên 2004 2022 yan di navbera Herêma Kurdistan û Hikûmeta Federal a Iraqê de hesabên mayî, deyn û her wekî din bêne dîtin. بەداخەوە ساڵانە لە ناو بودجەی سیادیە و لە ناو وەزارەتی دیفاعی عێراقیە بڕێک پارە بۆ هێزی پێشمەرگە دیاری ئەکرێ، بەڵام هیچ ساڵێک ئەو بڕە پارەیان نەناردۆتە هەرێمی کوردستان و هێزی پێشمەرگە سوودمەند نەبووە لەو بڕە پارەیە، وەکو بە تایبەتی ئەوەی کە بۆ مووچە تەرخان کراوە. هەر بۆیە هەر وەکو چۆن ئەگەر دەوڵەتی عێراقی بیەوێت ئەو بڕە پارانەی کە لەسەر هەرێمی کوردستان ئەژماری کردووە بێ پاکتاوی کا، بێگومان لە بەرامبەرە هەرێمی کوردستانیش کۆمەڵێ مافی هەیە کە وەرینەگرتووە لە حکومەتی فیدڕاڵ پێویستە لە بەرامبەرا پاکتاو کرێت. التصویت. Proje yasaya budçeyê di qonaxa xwendina duyem û gotûbêjkirinê de ye ku li gor gotina hinek parlamenterên Kurd hewl didin pişka pêşmerge zêde bikin.